Bismillahirrahmanirrahim. Gelî misilmana ev camî camiya Cehrana ye. Cehrana di tarîxa Îslamê de meşhûr e. Wextê Pêxember aleyhî selatu weselam di herba Huneynê de zora Hewazin û Saqîf qebîlesiyê bir. Bîrlikê Hewazin û Saqîf qebîlesiyê hinek jê çûna Ewtasê hinek jê jî sixinmişî Taîfê bûn. Pêxember aleyhî selam bîrlikek seriyekek hazir kir di pey yê ku çûna Ewtasê de û piştî ku xenîma anî danî Cihranê û ew jî çû quşatma Taîfê. Wextê ku quşatma Taîfê rakir careke dê hate Cihranê ji bona ku xenîmê paylaşmiş bike. Lê belê ji bona ku xenîma zûka bela nekiribû hineke munafiq û hinek eshabiyê ku nû misilman bûne wayê bedewî bi digotin çima pêxember aleyhîsselam xenîmetê zû paylaşmiş nake tentene dikirin laf digotin pêxember pê aciz bû. Wextê ku pêxember aleyhîsselam xenîmet paylaşmiş jî kir bêhtir evanê ku nû misilman bûne muelefetul-qulûb para bêhtir da wa dîsî ensariya gazin kirin. Gotin ku çima pêxember zêde daye wa. Pêxember aleyhîsselam ji wa re got, sebebê wê got ku ji bo filan tiştiya êdî ewane poşman bûn û pêxember ji wa re dua kir ku keyfa min ji we re tê û ji wa re û zarokê wa re dua kir ku heta mirinê jî ez ê li cem we bim. Ewana jî poşman bûn û got ya Resûlullah keyfa me jî ji te re tê. Wextê pêxember aleyhîsselam Xenîmet dereng bela kir jî sebebê wê ev bû, digot belkî ehlê Hewazinê werin misilman bibin, ez esîrê wa bidime wa. Ji bona ku derengî hatin, pêxember esîr ew jî daxitmîş kiribûn, xenîmet daxitmîş kiribû. Pey re hatin ku em misilman bûne, ka xenîmeta me, esîrê me. Pêxember aleyhîsselam bi îzna eshabîya esîr dane wa, lê malê xenîmetê neda wa. Êdî ev li vê derê Pêxember aleyhîsselam kete îhrama de û çû umre kir, piştre careke dê hate vê derê û çû Medîna Munewer. Ji ber wê yekê ev Ci'rana mewqiî mîqata Ci'rana gelekî bi xêr e û Pêxember aleyhîsselam ji bo ku lê ketiya îhrama de em jî dikevine îhrama de Xuda Azze we Cella îbadetê me teveka qebûl bike.